Temaşevanê me de ku em vê mijarê bi berfirehî binirxînin, Seroka Desteya Jin a Kantona Cizîrê Evîn Paşo li gel me ye. Birêz Evîn, êvara te xweş be. Me di nûçeya xwe de jî hinkî behsa xelatkirina Desteya Jin a Kantona Cizîrê kir, lê em dixwazin hinekî bi berfirehî li ser vê mijarê rawestin. Çi kar û xebat hate kirin da ku Desteya Jin hate xelatkirin? Belê, êvar baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanên Rojava TV. Spas ku we bal kişand ser vê xelatkirina Desteya Jin ji ber ku ji me re wekî rastî jî destkeftiyekê ya şoreşa jinan ya di Bakur Rojhilatê Sûrî ya ku em karin bêjin bûye çavkaniya şoreşa jinan di tevahî cîhanê de. Ji xwe em karin bêjin gavên yekem yê şoreşê dema hatin avêtin yek ji xalên ku herî wê cuda dikir yan jî wê balkêş ji tevahî cîhanê re da nîşandan rola jina bû tê de ku rastî jî di hundirê cihekî de wekî Rojhilata Navîn ku di serî de jin û ciwan tên kolekirin ku karibin sîstemên desthilatdar li ser vî esasî karibin koletiya ku dixwazin li ser civakê bidin meşandin. Ji bo li dijî vî mefhûmê ku di Rojhilata Navîn de li pêş ketibû di aliyê sîstemên desthilatdar de ku di şoreşa 19 Tîrmehê de karîbû di hundirê şoreşê de şoreşek bida çêkirin û jinan rola xwe di hemû qada de bilîsta û rastî jî şoreşa 19 Tîrmehê bibe şoreşekî jinan. Di di salên dirêj de zêdî 12 salan di vê şoreşê de gelek danûstendinên rêxistinê jin di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bi em karin bêjin dewletên Erebî yên di alî herêmê yê ku heyî him di aliyê em karin bêjin cîhanî de li Ewropa, li Amerîka û her wekî din di nava danûstendinekê de bû. Taybet ku di Rojhilata Navîn de cihê ku navenda qirîza bi taybet qirîza jin ku tê de nakokiyê em karin bêjin yan jî di bin navê adet û teqalîd û di bin navê ola de ewqasî jin tê kolekirin li vî cihê hanê de şoreşekî bi vî şeklî derkeve ku rastî jî bibe cihê îlhamê ji bo tevahî jinan ji bo vê jî gelekî balkêş bû di encamê wê de jî bi sedan kesên enternasyonal ji hemû welatên cîhanê berê xwe dan vê şoreşê û rolekî xwe him di qada civakî de him di qada eskerî de rolekî xwe mezin lîstin. Ji bo vê jî taybet ku yek ji desteyên ku ji Rêveberiya Xweser ya Demokratîk ku 2014 de hat avakirin desteya jin bû ku di herêmê de rastî jî desteyeke bi vî şeklî ji bo nirxandin ya pirsgirêkê jinan ya ku tekoşînê geş bike ji bo ku em karibin bêjin guhertin û veguherandina di civakê de bidin çêkirin ji bo ku wekheviya ku hatibû ji civakê dûrxistin pêk bîne ji bo mefhûmên şaş yê ku li ser jinan ku kirasê koletiyê lê hatibû kirin vê kirasê koletiyê bide qetandin tekoşîneke mezin di salên vê şoreşê de da meşandin. Ji bo vê jî em karin bêjin di aliyê desteyê de gelek danûstendinên bi derve jî hate çêkirin. Ji bo vê jî ji xwe wekî we jî di rapora xwe jî danîşandan ji aliyê Yekîtiya Navdewletî ya Çapemeniya Erebî ziyaretekî wê ji desteyê re hate çêkirin. Rastî ji bo me gelekî ziyareteke bi nirx bû ku bawernameya dayika sembolîk ji bo desteya jin ya Cizîrê bê pêşkêşkirin. Ev xelat çima ji me re bi wate ye? Yek rola dayikê ya di hundirê malbatê de ya di hundirê welat de ya ku di hundirê civakê de dide meşandin taybet di hundirê şoreşa me de em vê wekî xelateke ji bo tevahî jinên ku di hundirê Bakur Rojhilatê Sûrî de tekoşîn dikin me me got demek ev rola dayikê ku ne tenê dayika di hundirê malê dayika vê şoreşê demek me karîbû bi kesên derdora xwe re Birêz Evîn ez vê yekê jî ji te bipirsim gelo çima bi taybet Desteya Jin a Kantona Cizîrê hat xelatkirin? Rastî kar û xebatê Desteya Jin ya Cizîrê gelekî berfireh e. Taybet ji gelekê pirsgirêkê jin yê civakê re bû bersiv. Ji bo wê jî her tim dan û stendinê me. Bi em karin bêjin bi dewletên derdora Sûriyê re jî tê kirin, him jî kar û xebatê me yê ku di aliyê çapemeniyê û di aliyê rapora re tê pêşkêşkirin, ji bo vê jî tê naskirin. Taybet di aliyê em karin bêjin xwedîderketina li zarokên ku bûn qurbaniyê vî şerê ku ne tenê di asta Bakurrojhilatê Sûrî de, di asta Sûrî de ku bi dehan zarok bê malbat man bi bi xebatekî pîroz Desteya Jin ya Cizîrê ji wan re mal vekir û ji wan re bû rastî jî bû malbat. Di alîkî dî de di bin hişmendiya mêrê serdest yê ku jin qebûl nake di bin navê adet û teqalîd û şeref û namûsê de tundiyê li ser jinê dide meşandin, jin rastî kuştinê tê. Em karin bêjin malê parastina jinan hate çêkirin û vê mala hanê bû rastî jî cihê xelasbûna bi dehan jinan ji kuştinê û bû cihekî ji bo ku ji niv de jiyan bê afirandin. Her wiha ji bo gelek pirsgirêkê ku di civakê de tên kirin rastî jî gelek navendê ku heyî karîbûn di aliyê psîkolojî de bibin bersiv. Di aliyekî din jî projeyên ku hatin meşandin ji bo ku jin karibin xwe bi xwe jiyana xwe û debara jiyana xwe bidin meşandin Projeyên bi vî şeklî hatin pêşxistin. Di aliyên perwerdekirina civakê de mil bi mil bi rêxistinê jinan re ji bo ku em karin bêjin guherandin û veguherandina di hundirê civakê de bidin çêkirin. Ji bo vê jî bi bi xebatkirin yan jî bi komkirina vî xebatê hanê ku demdirêj 2014 heta roja îro xebatekî bi vî şeklî hate meşandin wek me gotî bû dayik ji bi deha zaroka re bû rastî jî malbat ji ji seda ji jina re Bû cihê hêviyê ji hezarê jina re, bû cihê çareserkirina pirsgirêkan ji hezara ji jina re, ji bo vê jî Desteya Jin ya Cizîrê hat hilbijartin. Birêz Evîn em vê yekê jî bipirsin, wê ji niha û şûn ve kar û xebatên Desteya Jin bi çi awayî bimeşe? Ji xwe em karin bêjin kar û xebatê Desteya Jin her tim di astekî pir bilind de dihate meşandin. Taybet ku desteyekî ku ji bo pirsgirêkê jinan, ji bo pirsgirêkê civakê re dibe bersiv. Taybet piştî ku ev xelat girt û ew qase şandeyên ku di sala 2023 de hatin pêşwazîkirin û danasînek ji tekoşîna jinan re ne tenê di hundirê Cizîrê û tenê di asta desteya jin re ji bo tevahî jinên di asta Bakurrojhilatê Sûriyê tê meşandin. Lê piştî xelatkirina bi vî şeklî jî ji xwe jî ew ji me re bû cihê moralgirtinê ku em îro bûne cihê îlhamê ji bo tevahî jina taybet yekîtiyên bi vî şeklî ku di rolekî mezin di aliyê ragihandinê de dilîzin em karin bêjin bûye navend yan jî em karin bêjin navendê wan li nêzî 45 dewletên di cîhanî de heye ku em çawa karibin di riya kamîreyên wan re Di riya dengê wan re, di riya em karin bêjin pînosê wan re em çawa karibin şoreşa xwe hîna meztir bikin, bi cîhanê bidin naskirin. Her wiha ew guhertin û veguherandina civakê em çawa karin bidin çêkirin di riya wan re. Her wiha rola civaka sivîl ku ji bo ku avakirina civakeke nû Pêşketî, tê de wekhevî, tê de tundî li ser jina tune be, tê de zarok parastî bin, pîvanê wê yê esasî aştî be. Ji bo vê jî em karin bêjin wê hîn daha bêtir xebatê me, hîn daha bêtir tekoşîna me, hîn daha bêtir kar û xebatê me wê di astekî hîn bilindtir de be ji bo ku em karibin dîsa jî bala Kesên ku hîna aliyê em karin bêjin şoreşa me nas nekirine hîn meztir bikin. Her wiha jî dîsa jî ku em rastî jî himêza xwe meztir bikin ji bo ku em bibin himêzekê ji bo hîn diha bi dehezara ji jinan re. Seroka Desteya Jina Kantona Cizîrê Evîn Paşo tu li gel me bû, em te spas dikin ji bo nirxandinên te. Gelek spas, silav û rêz bo we jî.